Birêz Mistefa Özçelik, Serokê Partiya Azadiya Kurdistanê PAKê li stûdyoyê bi me re ne. Kekî Mistefa gelekî bi xêr bê. Heman bêjin gelek partiya jî helwêsta xwe nîşan dane erê yan na bikar bigirin. Hak PAKê jî helwêsta xwe diyar kiriye ku yê çawa referandomê de çi dengekî bide? Wek Partiya Azadiya Kurdistanê em di nava xwe de me biryar stendiye ewilî di nava endamê xwe de em vê gengeşiya xwe dikin. Her wiha bi ev pênc dor û berên Bakurê Kurdistanê wek pak, PSK, PDK Bakur, Hereketa Azadî û Pakur navê name hevkariyekê em nava xwe jî di mineqeşe dikin. Em hez dikin bi hev re helwestekê dînin. Bawer dikim heta dawiya mehê jî em ê helwesta xwe zelal bikin. Yanî hela zelal nîne helwesta we? Na di vê derê de em karin tişkî bêjin. Bi giştî tiştê derdikeve pêş Boykot û na di her du xala de bîr û ray henin lê di rojên pêş de bi vê jî zelal. Em bêjin hûn na bikar bigirin sedemê wê çi bin û hûn erê bikar bigirin sedemê wê çi bin bo vê destûra serrastkirî? Di nava me de erê nîne lê ez dixwazim çend tespîta bikim. Beriya her tiştî ev referandûm bêyî îrada miletê Kurd îro hatî rojeva me. Destûrên li Tirkiyeyê ji damezrandina Tirkiyeyê heta niha û ev destûra heyî jî û ev guhertinên heyî jî yek jî behsa Kurdan nake. Divê ewilî em vê tespîtê bikin û bi rastî jî ev gengeşiyên li ser referandûmê bi şêweyek xelet jî tê meşandin. Îro serokê hikûmetê dibêje ê wek min nefikirin giş terorîst in an alîkarê terorîsta ye. Hindekî dî dibêje ê wek min nefikirin pkk yî. Hinek dibêjin CHP yî Kemalîst e. Divê em Wek Kurd nebin aliyê vê gengeşiyê. Baş e. Ji bo berjewendiyê miletê me ya rastî çi bi, divê em di pencera Kurdistanê de Kek Mistefa niha tiştek vê arê de heye. Mesela em bêjin CHP wana na dibêjin çunke wana dijî sîstema serokatiyê ne. Kurd na dibêjin tenê ji bo ku di wê destûra serrastkirî de behsa mafê Kurdan nehatiye kirin. Ey hûn hemberî evê sîstema serokatiyê hin çi helwêstekî we heye? Belê. Beriya her tiştî sîstema serokatiya, sîstema parlamenteriyê di vê derê jî mineqeşa xelet heye. Li hindek welatên welatan heye sîstema serokatiyê sîstemên demokratîk in, li hinek welatan jî sîstemê parlamenteriyê dîktatorî ne. Ji ber wê Kurd di vê meseleyê jî de ya muhîm çi destûr, bi çi destûrê û bi çi şêweyê rêvebirinê ev mineqeşe tê kirin ew pir muhîm in. Niha naya me jî û boykota me jî divê li ser çi esasî bi yên Kurd a. Beriya her tiştî divê em hebûna miletê Kurd, hebûna Kurdistanê û mafê wê statuyê bidin pêş. Ya duda divê em nabûna xwe heger nabe an boykot be, li mesela CHP dibêje ez vê destûrê diparêzim, hebûna Kurda û tu mafê Kurda qebûl nake. Nabûnek dî îro HDP dide pêş dibê ji bo welatê me yê hevbeş Tirkiye û ji bo Cumhuriyeta Demokratîk em nabûna me boykota me jî ew ê ne ser vî esasî be. Ya HDP ez ê piştre werim ser bisekinin bes niha tiştekî din heye yanî niha em bêjin berê jî sîstema parlimaniyê hebû çendîn sala ma bêjin 80 sala sîstemê parlimanî heye tu mafek bo Kurdan tune bû. Niha jî sîstem bibe serokatî gorî evê destûra ku heye dîsa jî titeng yanî ferq dike biha parlimanî ha serokatî bo Kurdan bi taybetî û bo mafê Kurd. Belê niha di heger bi şêweyê niha gemlê binerin Ferqek zêde jê dernakeve ji bo mafê Kurd. Lê heger destûrek ku li ser hebûna miletê Kurd, qebûlkirina wê û li ser sîstemek federaliyê hebûya, muheqeq di vê derê de sîstema serokatî û parlamenterî di ferqa xwe tê de hebûya. Lê di rewşa îro de em vekirî dibêjin ev gengeşiyên ku li ser referandûmê tê kirin yek jî behsa Kurdan nake. Behsa miletê Kurd nake, lê sîstema serokatiyê ya tê behskirin jî ne ew sîstema serokatiyê ku li Amerîka an hinek welatên pêşketî heye, hemû desthilatiyên hikûmetê jî parlamenê jî dixe destê serok. Bi wê maneyê jî peyva Kurdî heye, divê rast berê ne tu rast bû, dê terezê jî lê xistiye. Ew ê bi wî halî. Bes terez vê carê ez bawer im ê daha xirab lêxe ji ber ku Eger referandûmê de erê werbigire û sîstema serokatiyê rûne, qasî ew rêketinê navbera MHP û AKP'ê de Dewlet Bahçelî ê bibe cîgirê serok. Eva bo Kurdan xeteriyeke pir mezin nîne? Rast e, niha divê em em sîstema dewleta Tirkiyê bi giştî lê binerin. Ma niha îro li Tirkiyê Destûrek heye ne were ye. Destûrek ku rê. Bi vê destûrê HDP 100 belediye bi dest xist û 60 parlamenter bi dest xist. Her bi vê destûrê ew belediye giş destê wê hat stendin. û parlamenterê wê jî bê mene man. Li ber wê welatekî wek Tirkiyê de ji Iraqê, ji Îranê, ji Sûriyê cudatir e. Meseleyê rê rêba demokrasiyê gelek cara bi dest dikevin. Lê wek şer dê îro em dibînin, îro şerek heye, rewşa awarte heye û hemû parlamento û hikûmet û sîstem jî bi rastî bê mene bûye, destûr jî bê mene bûye. Ji ber wê di va gengerşîna de divê Kurd di pencera xwe de li meseleyê binerin. Ji bo me, ji bo me miletê Kurd îro Em bi çi helwestê karin dengê xwe bigihênin hikûmeta Tirkiyê, dewleta Tirkiyê û bigihênin dinyê? Divê Kurd li ser wê ew bikin. Di vî warî de mixabin nava Kurda de yekdengî çênebû. Kek Mistefa niha ew ên di kempînên Erdogan bi xwe yê beşdar be kempînan de û ê were Bakurê Kurdistanê jî. Tu bêjî di van şert û mercanan de bi taybetî rewşa awartaya gelek maf mafê Kurda destûrê de nehatiye. Erdoganê bangawaziyekî çawa bide bi Kurdan? Ev ê tesîrê ser dengan bike yan na? Niha bangawaziya Erdogan eva çendak ber dest pê bûye. Yani divê ê wek min nefikire terorîst e. Û siyaseta Erdogan ew dema 2002 2010 de hindek gavên ji bo demokrasiyê hat avîtin di vî çar pênc salê dawiyê de 180 derece ev mesele hat guhertin. Êdî siyaseta Erdoganî li ser tune hesibandin na Kurda û mafê binpêkirina mafê Kurdayê. Ev şerê ku îro heye, ev rewşa awarteyê ku îro heye giş nîşana wê ye ku Erdogan û sîstema dewleta Tirkiyê pêk ve ji bo mesela Kurda tu bernameyek wê çareseriyê tune li yê partiyê dijî nîne. Ez ê pirsiyarekî dawiya bikim. Niha we behsa HDP'ê kir. Di torên civakî de jî hinek berpirsên HDP'ê dinivîsin eger erê bidin welatê parçe bibe. Hinek kes dibêjin eva nîşana krîza nasnameye gel HDP'ê. Baş e, hûn vê çawa dinirxînin û kî yê parçe bike Tirkiyê? Niha Heye yanî kesek ku parçe bike? Bernama HDP û DBP bi rastî di mesela têkiliyê xwe û dewleta Tirkiyê de car cara dibên taktîk, car cara jî wek stratejîk diparêzin, siyaseta xelet dimeşînin. Ew bi slogana ku HDP diyar kirî dibê ji bo welatê hevbeş yanî Tirkiye û ji bo Cumhuriyeta Demokratîk ne Kurda nas dike, ne mafê Kurda, ne hebûna Kurdistanê, ne jî statuyek tê heye. Ji ber wê ev siyaseta ne siyaseta miletê Kurd e û em wek Partiya Azadiya Kurdistanê naya me jî, boykota me jî dê ne li ser va prensîp nabe, dê hebûna miletê Kurd û mafê miletê Kurd bide pêş. Gelek spas kek Mistefa bo hatina we. Birêz Mistefa Özçelik, Serokê Partiya Azadiya Kurdistanê gela bi xêr hatine spas.